Demê te dîtin stêr derkeftin, xweştiviyêt êk çûne def êk û du, çav çûne serê ku xelkek nivist, tu rabe ve birayê hêja û xwişka hêja, destnivêjekê bişo û berev qîble raweste û bêje Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bêje Allahu Ekber çenda şirîn e ew Allahu Ekber. Çenda şirîn e ew Allahu Ekber. Beramberî Rebbil Alemîn rawestiyay nîmeteka geleka mezin e. Wellahî min divêt ez bêjim heke me rîhlek û çonek hebaya di vî demî de, rihleka taîrê û firokê me hebaya bo dewletekê bo cihekî, bawer ke em da wî wextî mîn nehişyar. Yan eger em nivizbana em da rabine ve di wî wextî de yan berî wî wextî. Bawer bike heger corekê topanê heba hatba kirin, ferîqa em dê bijin bo nimûne Ke'sil Alem yan hindek dewrî bêne kirin ev ê gavê şebab û gencên me pê ve mayne mehtil. Di wî wextî de hebûne bawer ke nedivistin heta wî wextî bes ev wexte li pêş ev wexte neçûbaye. Yan jî eger nivizbane da muhawlêkên zî bin vin ku rabine ve da wexte ji destê wan neçitin. Eger corekê muselselata û helqa û filmê dublaşkirî hebane yê dibê ser û ber ku tiştekî nîşa miletê me nabit îlla saqitiyê ku Xwedê Teala miletê me biparêztin ji van helqa û muselseletê dibê ser û ber. Xwedê Teala me dûrî ragihandin û îlama genî bêxit ya reziya kîfkî Rebbil Alemîn berê kiçêd me û kurê me û miletê me bidite wê ku serfirazî û bexteweriyatê wan tê da hebit li dinyayê û qiyametê ku gotinêd Xwedê û yê pêxemberî ne eleyhî selatu weselam. Bawer bikey corekê kesa hebaye kur yan kiç jin yan zelam ku zanîba corekê helqa û muselselata û eflamêd bê ser û ber vî wextî dê hin ew da wî wextî rabneve û ez nabêjim hemî çimkî wellahî vê gavê îhtîmal e muşahid û bîner û guhdarê teyn vî wextî rabneve ebdîniya Xwedê diken wellahî kiçê teyn ebdîniya Xwedê diken wellahî kurê teyn ebdîniya Xwedê diken wellahî qiyamil leyl diken wellahî şev nivêjiya diken wellahî rondikê twa têne xarê wellahî destêd xwe bilind diken dua bo xwe diken dua bo xwişkêd xwe diken dua bo birayê xwe diken dua bo misilmana diken dua bo miletî diken dua bo nexweşa diken Dua bo hemî misilmana diken wellahî. Belê ew corê kesê hinê evê ku me mehtil, mijîl bî bi torêt civakî û enternetê ve, mijîl bî bi mewqi'êt îbahî ve, mijîl bî bi xirabiyê ve, wextê wî hemî diçit, nivêja wî diçit, îbadetê wî diçit, şevê xirê hişyare yek cara bi tinê jî nabêjit Estagfirullah yan Subhanallah, heta demê nivêja spêdê hişyare nivêjê jî nakitin, ne ku şinika bêjit Estagfirullah, nivêjê her nakit û qesna mizgeftê jî nakit ya bi cemaet, Belku nivê ji her naketil mal jî wellahî eve cêhê daxê ye. Wellahî dilê me çipkêt xwînê jê dikevin. Wellahî çav rondik pê da têne xarê. Wellahî ene lekum nasihun emîn. Wellahî gelî xwişk û bira ev şîretê hênê ewil bo min e û paş bo hewe ye û em hemî gunehkar in. Eger eve bid halê me bila em bi xwe bizivirne ve û bila em bo xwe tewbe biken û vî wextê hênê bi derî ve bizanin û hewara xwe bigeyîne Xwedê me pisyarek heye dê bersiva pisyara me did. Em gunehkar in Rebbil Alemîn dê gunehên me xefirînitin. Tiştek me divê bila daxwaza xwe bigehîne ew dê bersiva me dit. Em dua ji Rebbil Alemîn bikin Allah Teala bikete behra me vî wextê hinê û dua bi rizqê me biket û ji me qebîl biket. Ve sallallahu ve selleme ala nebîna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmeîn.